Tamam îro nî em dibînin bi rastî fitne li hev ketiye. Bes tu nikarî werî bi rastî ez dibêjim e. Tu nikarî werî tu lûma li ser Kurdî Misliman bikî. Çimkî dengê Kurdî Misliman tune ye. Eva bûye çel sal dengê Kurdî Misliman tune. Piştî komûnîstî û şîuî û marksî ketê nêv me de nema dengê Kurdî Misliman berz bû, nema bilind bû. Te nizam ser çi esasî tu tey li cem min û tu dibêjî çima hûn serve tişte hûn naştexilin çima dengê we tune. Çi carî we hîç dengê me derkeve heta ve dere tu dixwazî naka dengê me derkeve. Belê em dijî zulm in. Me negotiye em ne dijî zulm in. Em piştgiriya bi rastî zaliman nagirin. Em dijî wan jî radibin. Bes îro ez dibêjim em. Me dîn me nekire rêber ji xwe re. Me em pê rey dîn neçûn tu hetanî werî tu bêjî wela sûncê îslam e. Me tu çi carî te dîn bi kar kiriye? Ha? Çi carî te dîn bi kar kiriye? Heta tu werî lûma li ser dîn bikî. Eva bûye çel sal. Dengî dengî kurdî misliman ne berz e, ne bilind e. Temam te sarûkî dixe, te te markîstî xwestin, te şîuî xwestin. Here ji wan bixwaze. Her lûma li ser wan bike. Min parçe nekiriye. Kurdî misliman parçe Kurdistan welat parçe nekiriye. Ne kurdî misliman welat kirî pênc parçe ye. Ne em in eva. Fe gunehê xwe ser me nîne. Û lûma jî ser me neke. Ne me parçe kiriye. Ne em partî ne. Û ne kurdî misliman jî sarok in. Û çi carî yanî naka em dibînin ne kurdî misliman ne sarok in. Û lûma ser kurdî mislimana dikine. Nizam bilayî tiştekî ecîb e ez dibêjim em. Fe tişta têkiliya hev nekin cemaet. Belê ez ji bo azadiyê milet im em bin taxûta derkevin 100%. Baş e bes tîro nikarî tu werî lûma li ser me bikî û em me tiştek nekiriye. Bes subhanallah îslam derman e û derd e. Derman e ji kesî dû we çûyî û derd e kesî dûrî we çûyî. Fe ew çi dixwazin? Hew îslameke dixwazin li ser asasê hewayî wan e, muwafeqetî wan, dû razîbûn wan herî, wekî fikrî wan herî. Îslameke dixwazin tu ji îslam derkevî û duwayî hewayî wan herî. Ew îslama ew dixwazin. Nexêr walla îslam nat ji bo bigewre. Îslam hat ji bo xelk bigewrîne. Îslam nagewre. Çiqas bihawilin. Fe lûman li ser me neke, her lûman li ser ê te wan rêbez kirî û yan te wan rêbezek ji xwe re birî, her lûman li ser wan bike. Ne li cem Xudanê rê dirêj û lûman ser me neke. Here biqel'e, lûman li ser wa kesa bike ê tu di wan çûyî, ew yê çel salê te tu dûyî wan heriye, ne lûman ser me neke, her lûman li ser wan bike. Heger te Îslam û Quran te ji xwe re bikira rêbez, kes nikaribûye devê xwe veke û li ber çaviyê te yan li ber rûyê te. Bes te na. Te eksî we bir, ê baş e te eksî we bir her lûma ser xwe bike, lûma ser me neke.